Berê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe girêdayê Silopya gundê Dade binya Hesana binya çiyayê Cûdiyê Mirada Zaxoga Bahdîne û çiyayê Bêxê pîşberê min jî Rojavaya û Kaniya Dêrebînê em nihûl gundê Daderin binya Hesana. Gula Botanê yek jî Şirnex e. Çiyayê Cûdî xwe daye rex e. Ava jiyanê ji bin dizêtin. Sed xwezî wan kesayê jî vexwe. Em niha li gundê da derin nêv miletê me yên koçerên dudêra em ê çend nêrînên wan jî em ê bistînî. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevarên hêja û delal bi. Kerem kin em hev ra nêv koçera bigerin mêvanên hêja û delal. Navê te bi xêr tu hêviya me jî nasekinî. Malya. Malya. Malya îro me mal. Malya kelîmekê dibêje û di çi deqe cê bisekine. Ka tu çanî Malya? Halê te çi ye? Wala îdare darbaz bû hûn çi dikin hûn çawa ne? Wala sax bî. Mica xwişka Malya be berxa rihet e ne rihet e berxvanî xweş e ne xweş e? Koçeyî zaf xweş e. Naye. Malya tu şewqa xwe sêrê xwe bêxî em keyfxweştirî. Ne tav kef çavê min de. Naye. Dexem û îdare ke Malya. Şewqa te me sê te xist qiseyê me nerêne. Tu baş î şile. Wala tu sax be hûn çawa ne? Tu berxên xwe tên hû tijî bikî tu berdî te tijî bike. Em bim çolê heta saet çaw nîvan bên dakin. Tên hû bî kîş çolê te bî badên. Milê cahdê. Wî milê cahdê. Bice geya heye îsal. He? Geya zehf e îsal yanî. Cihê xweş e. Cihê xweş e. Hûn ji kî miletî tu ji kî eşîrê yî? Em esya didê yan. Didê ya. Didê piranînê wa Sêrtê û Batmanê dibînê ne welye? E. Em pê tê. Tu vêca didê ra kîş malbatê yî tu ji kî miletê yanî malbata te kîş ge? Çaw yanî? Malbata hewe hûn ji kî malbatê ne? Em Şemsiga ne. Şemsiga. Wey ser çava xêstra. Hûn çend meha dimînî vê dê? Hûn çend meha çî zozana? Xefsa düşünce ki. Tu düşünce bikî. Tabii aqla çem be. Şebeko te çi be? Tu kopyayê dikişînî. Ma tu niza ve çend mehe vê dê? Belê. Wala te ber xweyî kirin û xelkê dîtin. Nihê tu niza ve çend mehe tu vê dê te mîno telî dayî. Ne waya. Tu hem wele holî dikenî wey me on? He? Tu wele holî keyfxweş î. Defeke qemercîk gundî û cîran temaşevan te nas bikin. Ne bila nekem qemayî. Ne heçî serê me neke heçî me temaşe neke kes nabîne. Yê me temaşe bike û tenê bibîne. Tamam. Tamam. Ê de bila tu her hebî. Bica rojê te çawa dibore? Wallahi carna xweş e carna ne xweş e. Dinya germ e. Mana germ bi xweştir e wana? Ne germî da germ bi bex rêve naçin. Rêve naçin. Wala rast e. Yani derdê te berx berx rêve biçin ne waya? Derdê dema dinya honik bi remezan e. Erê rast e. Remezan her çawa dibore xweş nexweş? Walla Remezan zaf xweş e. Siqintiyê Remezanê tene. Ê de bila Xwedê silametiyê bidî ya Rabbî. Tên ho berxê xwe berdî mêvanên hêja xweşika malya maya mal biçi ber berxa binya hesana binya çiyê cûdiyê gundê Daderê. Em niho li gundê Daderê ne nêvenga Cizîra Botan û Silopya rengîn dane. Bi ca maliyat kem kem hev re va ber xwe berdî. Xwedê quwetê bide te. Xwedê rehmet dê û bavê te. Xwedê qeweta we jî bide. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Taybet e. Xwişka Taybet tu çawa nî, tu baş î şile? Baş im, Xwedê silametiyê bide we îşallah rehmet dê û bavê we be. Tu çi dikî vê dê holê? Xwedê em tolkê diçinin, em li va erdan e. Ev tole. Xwarnê jî zaten û taze çêkî gelek xweş e. Erê Xwedê motkê aprax modikê dikelîne hema çawa bi xweş. Erê Xwedê. Epraxê xwe xweş û kelandina jî xweş e taze çêdibe. Hemû jî zaf xweş e. Zaf taze çêdibe. Ca ka hûn ji kur tên? Dengê Sayîtê dengê Sayîtê dayika min. Min got qey ku sat çira dirayî. Meyer hevalê me yê qemecî ew ferçisê Em diçî sanoyê me em diçî si. Hevalê hêjo sa sa li wê de lê noyê me netirsin. E. Bi cot jiyana koçeriyê dayika min a hêjo delal. Tu ji me re behsê bikî em ê gelek keyf xweş. Xwedê jiyana koçeriyê baş e lê giran e nexweş e û mo 12 heta êvara û Ey zaf e û erê Xwedê. Siba em radibin heta dibin ber xebhê em dişixulin. Tu siba ewilê dema radibî tu çi îşê dikî? Xwedê dema siba radibin ji xwe em mêj dikin û em derdikevin. Em milkî pêz berde bexa berdinê koz dikin û em alfê wî ro dikin û em îşî mîş dikin û erê Xwedê. Karûbarê malê ne. Cana zarok dikin û cana em dikin û. Ne xilas dibe ne mû zanim û çi kiriye. Xwedê mû niza heta êvara vê gavê dibe êvar diçe. Erê Xwedê. Bêje hûn zûzana çi kir zûzanê dayika min? Ca em îsal çûn Fereşînê û îsal em zamê ku ve herin û. Îsal ji hûn naçî wê dê? Na Xwedê bare nakim em herin. Hûn kû de wê digerin? Xwedê em hemû derê wê digerin. Erê Xwedê. Hûn lingê diçîn an hûn ereba diçîn? Xwedê em rê ve diçin. Rê ve. Erê. Hûn çend meha dimînin rê de heta hûn digihîn Fereşînê? Mehekê em dimînin rê de heta em diçin. E. Bêje rê de astengî çêdibin an na çêdibin? Xwedê çê nabe heta niha jî yek îsal çêbibe. Erê Xwedê. Dewla Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Hûn her çar mehên zivistanê ji xwe li vê dine pênc meha. Em çar meha, pênc meha li vir in û em çar meha jî zozanan in û em rê dikevin dîsa. Her du mehê jî ji xwe hûn rê dane. Ji xwe em rê dane, e, xwed, e. Bêje en meha xweş ya koçeriyê kîj meh e? Meha koçeriyê xweş ya zozana ye. Erê xwedê zistana vê ca te dîm û cî xweş bi xweş a wek vê dî cî nexweş bit nexweş. Ema îsal xweş bî vê de wane. Dê îsal zaf xweş bî kêmayê tune bû. Darê wê hebû ava wê hebû e. Berf jî zîde nehat baran jî zîde nehat. Kilî nehat xweş bû erê xwedê zaf xweş bû. Ka hewa por nema bi şeva re îsal. Belê xwedê mayê. E mayê mal de yê. Yani binya hesana binya hesana Cinet e yanî. Dinya hesana xweş e, çiyayê Cûdî maşallah e, tu dibê qey cinet e. Zaf xweş e erê wala. Erê Xwedê em tu car nehatibûn em îsal hatin ê zaf keyfa me jê re tê. Belê rast e. Erê Xwedê. Ê debla dayika hêja delal Xwedê rehetiyê bide tu gel sax bî xatirê te. Xêr û silamet ser çavê min Xwedê silametiyê bide we jî û Sax bî. Îşê we bi rê herî înşallah û wî me hemiya tev de. Sax bî spas. Tu şivanê karvan î? E. Tu karvan î yanî? Xwedê em karvan in, em malîvan in, em kevanî ne. Ne karvan hingî hingî karê nasekinin, kuçê bilind kû de biçi ser wî kuçê. Erê Xwedê nehsin. Ne we ya? Navê te bi xêr tu xwe bidî Navê min Zeyneb e. Xwişka Zeyneb tu çi miletê yî? Xwedê em miletê Dizê yan eşîra Şemsik. Xwedê silametiyê bide rehmet. Gelo jiyana koçerî çawa dimeşe? Tu ji me re behsê bikî. Jiyana koçerî xweş e lê dinya nexweş. Ne we ya? Erê Xwedê. Û mişhetî jî jê re nabe. Belê. Divê her wextî mo zaf be. Belê. Û xweş e şikir e. Jiyana koçerî baş e. Ve çend sal e tu koç e? Xwedê wekîlê hingî min tê bî ye koçer. Xwedê quwetê bide, Xwedê silametiyê bide. Pekî çira mesela kerenga sîrga filan û nexîne panê? Hema ne edeta me ye. Hema em ê soyê biçinin ya me soy. Em ê soyê biçinin û hek piçû gû li keve em ê biçinin xilas. Ew tiştê em hîç napênî nabin. Wey di hûn notixî nêbda. Ama kereng ne panê de hine insan pêtir hijî dikin. Xwedê wekîlê em hij soyê dikin. Soyê dikin. Erê. Em pêtir ew feraşînê zehf e zaten. Xwedê em çin feraşînê jî Xwedê em bêjin bêrîvan diçin em ev kevanî em ji çawa malê dernakevin. Çawa bin em nizanin ew der çawa ne jî Xwedê. Hûn ew wextê hewa nîn hûn bi çi bigerê? Xwedê wextê me heye jî ema ne edeta me. Eywa. Wala bigerê wada here gola Çalyana Emera xwe, here gola Nismû, here Kanî Pûngê, Kanî Cemedê, hemî dewa bigerê wada. Xwedê me têra xwe gola Nismû lev day. Kevir û kuçikek nemayî em li binî wî negeriyayî. Belê. Ha Xwedê em ji par bin diçin Faraşînê. Em çûn Pîtû. Belê. Bica xweş bû niya wê tu ji me re behsê bikî. Xwedê wekîlî xweş bû me ti tengî jê nedît. Ey wala xweş bû ji pazê me re jî xweş bû. Çêra me zehf bû. Pazê me rezîl nebû hemdê Xwedê. Ji xwe îsal bereket cide heye bawer ke îsal. Xwedê îsal demê xweş e. Xweş bû îsal. Xwedê quwetê bide. Bica tu be çend koroyî vêdê çend korî te jî no sekirin. Xwedê karê me 20 heb kir. Berxê xweykirinê xweştir e ne yên miha. Hezar bexê xweyîkî de te dikara xweyîkî weke bide. Tu ji bexa aciz nabî te dibizi nav pazê te de bi te şerê te yê lê hezar paz li ber te bi te nizan. Hema kor tu ca nasekirin. Na xwedî. Pekî va jî bêxin mih tenê bila mih bi bijî em nikarî xweyîkî. Payîza em pê mastê wa şivan dixwin. Dema paz tar dibe şivan mastê wa dixwin heta tê deştê. Hemû her mast e. Ew xwedê mast. Xwedê rehetiyê bide te, tu gel sax bî. Xêr û silamet ser çavan, Xwedê silametiyê bide we jî înşallah hûn bê bela. Temaşevanên hêja em nihol binya çiyayê Cûdiyê Mirada ne. Mo dema li Cûdiyê Mirada digerê deşta Silûpya mixabin zemangê daristan bî vade hebîn binya hesana ne em niho da derê ne. Mixabin ev dar hemî hatine birîn. Yên nehatî birîn jî hatine şewitandin. Hîvî û me 100 hîviyên rica em dikîn miletê me yên Botanê yên Silûpya yên Cizîrê û yên vê de hemî kes holî dara biçînin heşînoya wê, xwezîtoya wê, spehîtoya wê nayê gotin û ne tê Mo sê roja menfeet vê darê mo bijî mo xilas nakim. Bice ev darên holê hûn dibirîn xwesaret û yên neyên birîn yên dişewitîne dema mo fetkî çiyayê Cûdiyê Mirada bawer bike mo gelek xemgîn dibe. Mêvanên hêja hîvî û 100 hîviyê me şeve hene hûn va darên he nebirîn. Wek war biştere merheba tu çonî xwarzî tu başî? Çay. Saxbî serçava navê te bixêr? Navê min Xelat. Wey Xelat navê te li dinyayê be. Tu vê dê be miha de îro? Erê. Bila tu xwe bide vê dê bila mihên me jî bila piş me ve bixwe û berê me li tavê bide qene hemî temaşevan me temaşe bike. Bije tu ji kî miletê tu ji kî eşî Xelat? Wallahi em Şemsika ne. Şemsika hûn dibî di dêra? Ê em dibên di dêriya. Serçava hûn ji Batmanê hatine hûn ji Sêrtê? Em Sêrtê hatine. Sêrtê. Erê. Wey serçava. Serçava nêşin. Bajarê Sêrtê warê gelê xweş e û gelê dewlemend e û gelê pîroz e jî. Elê. Ne waya? Bilanî. Tu her hebî. Bije ber miha xweş e an nexweş e? La xweş. Ne waya? La. Te bila Xwedê quwetê bide. Ber berxwe xweş te ber miha? Ber miha xweştir. Ne waya? Erê. Ji xwe ya karo îca de dê nakişandin. Ya kara kar nav bexa de ne hema. Ne waya? Lam her wextî nav. Bije disekinin û nasekinin? Wallahi nasekinin. Nasekinin. Na Xwedê. Rast e. Bije tu bes tu hema her demê tu ber miha ne yanî. Tu hiç naçî ber berxwe yanî. Belê ez hema cana siba çim berî. Roja te çawa dibû? Mesela tu tenê tu holî binya çiya Cûdiyê Mirada, binya Hesana, gundê Daderê, vê meha biharê holî xweş. Roja te çawa dibûre? La rojê min xweş diborin û paskê paskê xwe min jûl dibirim. Paskê xwe min jûl. Ev her jî ev ev ya kurê behşka ne waya? Bilanî. Ne waya? Erê. Çi heywanê dinya de te bibê binya çiya Cûdî hene. Ev ya ev kurê behşke. Dem holê xwe dike vîşe ev way way fîşekê diçe. Erê. Ne wele? Welê. Demek kurê behşê va de hene. Erê hene. Lê min nedîtin. Li te xwe nedîtin. Na Xwedê. Ama ew cê gel spehîne ne waya holê raşe û spî. Erê za spehîne. Rast e. Kupolê te jî xweş e. Ne waya? Xwedê kupolê te maşallah tu mariz neke ke çêkirina wî. Kê çêkiriye holê? Xwedê hema. Destê bavê min de bû hema me ji welê. Me gotiye hema. Hema Xwedê wekîle yê çêkî hema ez bijî siheta wî nexweş belkî dilê wî bimîne. Lê Xwedê tu mayîz neke ke çêkî. Xwedê. Em ê bê li hêviya temaşevana va çi got xwe ku pal. Ne waya. Bêje tu nêv paza da, nêv miha da. Welê kurtoyî tu ne deng bijî, tu ne stran bêjî, hem welê tu me neşkênî welê kurtoyî tu strangê bijî em gelek kêfxweş bîn. Hema çi hat bîra te eh? Tamam ez yekî zaf xweş dibêjim. Wey tu her hebî û kerem ke. De tu rabe merivano Ey merivanê nav û deng De tu rabe merivano Ey merivanê nav û deng Çi qasî nav û dengî Ew qasî serbilindî Çi qasî nav û dengî Ew qasî serbilindî Ava masiya ava şîn Min dane milên hevdû Ava masiya ava şîn Min dane milên hevdû Baranek hûr hûr barî Merivanêm şehîd ketî. Xwedê quwetê bide, tu çawa nî, tu baş î? Xwedê ji te razî be, lê em zaf baş in. Xwedê ji te razî be. Ma hûn baş bin? Tu xwe bidî naskên, hûn çi miletê? Ez benî em di dêrî ne, em koçer in. Mesleka me koçerî ye. Her dem koçerî ye. Her dem koçerî ye. Hema jiyana me di koçeriyê de derbas bûye. Bes çend sal e her demê tu koçerî bes koçerî. Hema her damiya koçer. Belkî koçerî berê xweş bî an niho ji ber niho xweştir e. Berê niha rehettir e ji ber îmkan û ewa. Lê hema berê te dî dilê ma rehettir bû. Yanî ser rehettir bû. Çêtir siqintî dernediketin, sorun dernediketin. Dinya fere bû. Îro dinya piçkê teng e. Yanî ji koçera re piçke teng hatiye, teng e. Heywan dabara wî zor e. Xwedê ha wisa ye koçerî welî ez benî. Hûn çi qasê dimînî vê de hûn? Em şeş meha dimînin deştê û em sisiya sisiya dimînin zozana û em di diya rê de bihara yekê rê de û payîza jî yekê em di rê de derbas dikin. Ema jiyana me çolê derbas dibe. Yanî sal 12 mehên dinyayê hûn ji derve ne. Em ji derve ne. Jiyana me ji derve derbas dibe. Sê meha ser zozanê em dimînin û em şeş meha li deştê dimînin û mehekê jî em rê de bihara rê de diçin û payîza jî em mehekê di rê rê de. Mehe sax hûn dimînin rê de heta hûn. Em mehek sax rê de tê payîza û bihara. Ji dema hûn vê mehê rê de hûn diçî astengî hûn dibînî hûn nabînî. Em astengî dibînin. Mesela çi astengî hûn dibînin? Astengî ziraetê xelkê ne, ziyan e û hemû dejmer ne serbest in. Em hemû dirar nika biçin. Dinya pişkî tedî ji heyûnê pişkî teng bûye. Ez ji ber wê ki. Hûn kî dera diçî mesela zozana? Navên derên tu dibîjî tên bîra te? Belê em carna diçin tedî diçin di menteqa Sêrtê re em diçin heta em diçin Berwar ya diçin Masîro wisa derbas dibin heta em diçin Şaxê em derbasî zozana dibin. Bêje en zozanê keyfa te jê re hatiye û zozanên xweş te kûrê dîtiye? Di zozanê xweş hene ne ku tune. Fereşîn e ji te re bêjim tu jê derbas bibî herî ne pir nav e. Tirşîn e. Zozan zaf in yanî mo pê hek mo dîtin min zozan zaf in. Yê xweş e. Belê xweş. Bes zozanên hewa xwe nîne ne waya? Ez benî zozanê me bi xwe tune em. Zozanê me bi xwe tune. Hûn wa her sê meha hûn çiqas pere didîn heta hûn dimînî tî de? Xwedê heman pera diçin û tên. Hema pera diçin û tên. Ne pera bi xel nayê. Mesela îsal tu bijî ez ê Fereşînê, Zuzange, Zomge ez ê bigire het her sê mehên biharê çiqas pere tê bidî? Ez Zozankê bigirim îsal yanî biriş birik pazirê. Belê. Ji birik pazirê wê 500 her. E belê 500 500 wê her. Yanî xwe dernayexîn. Tu we bizan bê xwe dernayîn. E ayno sal. Panî îsal biye çiqas? Ne belî ye. Xwedê panî hê ne belî. Hê me paz nedot. Yanî ji ber xerc nabe me nedot. E me ne. Berx hûn ê niko bifroşî? Ber em ê berxa firoşi em fiyetê berxa jî hê nizan. Ama paz giran biye ez. Paz giran biye min jî wisa sakî giran biye lê ev xwe min ne min nekiriye min nefirotiye. Nexwe hê te nekirî û nefirote. Ne min kirî ne min firotiye nizanim ba. Te nekirî û nefirotî xebera te jî hebe giran biye. Xebera min jî heye. Bila kes te nexopîne. Hoş xwe hebe. Bila ser çava. Yani hoş xwe hin insanên xirab hene dinyayê de ne wele. Belê wala eyn wisa heye. Xirab jî hene û qenc jî hene. Rasta motê ne. Hemû çeşîta hene. Mamoste Silêman bes tu guhê xwe dê radyonê ne weye? Belê ez bin. Em guhê xwe din radyonê. Bica nûçeyên dinyayê tu çi fêm dikî, çi dibêjin, çi nabêjin? Ez benî zimanê me ye. Zimanê me tişt yanî tişkê zimanê me bû me pê zane. Çi dibêje dinyayê ka basa dinyayê bikin wê em wê pişkî serwext dibin. Zaten ev radyoya Rojava ye tiştî. Belê radyona Rojava ye. Şiva Rojava tam pêşberê me 15 kîlometre ji me dûr e, ji vê dê dixweyê zaten. Pêşberê me yê din jî Çiyayê Bêxêr. Çiyayê Bêxêr e xuya. Zaxoga Bahdîn e. Em hûr Bakurê. Yanî em Heta Qereçox jî ji me vê dixweyê. Em kêne sê parçe. Belê eyn wisa ye. Belê. Bêje ev strana her jî ya Susinê ez dibêjin ne weye? Belê ya Susinê. Deng û dilê Susinê xweş bi vê helbesta strana dibêje. Eyvallah sağ ol. Ji xwe nepîva bi roja mû nabe. No roj derbaz nabe şo. Bêhna mo dernakeve. Rast e. Bije stranên hemî çi yên me ne, çanda me, dîroka me, dewa mo temaşe dike, mo guhdar dike gelek xweş e. Hema çi tişt bi tişta mo jê fehm bike xweş. Tişkî mo jê fehm neke bila çi ziman be jî. Mo jê fehm neke ne xweş. Bîra min tê hecem geliyê nihgê bî gund hemî mala me digihan hevdu radyona me tinê hevî hingê bije radyo bezê gote ev dengê Êrîvanê ye. Eynî wisa bû dengê Êrîvanê ev bû e. Bije niha elhemdullah Dengê Rojava tê, yê Bakur tê, yê Başûr tê û dengê Botan mêvanê birayê Silîman e. Eyn wisa ser çava hatin. Tu her hebî û xatirê te binya çiyê cudiyê mirada ber min hin ri ser. Tu taze pêti guhê xwe bidî heval mamosta hêja û delal Sûsin. Em vê dê silam û rêzê xwe rêke heta Ewropa Sûsinê re jî du kilam dî jî bila ji temaşevana re jî bêje. Du tişt hene nav dilê min Yek welat e yek yara min Du tişt hene nav dilê min Yek welat e yek yara min Welat cihê bab û kalê min Yarê gule li ber bêhna min Welat cihê bab û kalê min Yarê gule li ber bêhna min oy. Bê welat ez naqetînim ji bo yarê sar û dînim. Bê welat ez naqetînim ji bo yarê sar û dînim. Welatê xwe ez dixemlînim, xema yarê ez direvînim. Welatê xwe ez bixemlînim, xema yarê ez direvînim. Oy. Du tişt hebûn nav dilê min, yek welat e yek yara min. Du tişt hene nav dilê min, yek welat e yek yara min. Welat cihê bav û kalê min, yarê gule li ber bêhna min. Welat cihê bav û kalê min. Yarê gule li ber bêhna min oy. Welat xweş e tu ser bestî, evîn xweş e dilê rastî. Welat xweş e tu ser bestî, evîn xweş e dilê rastî. Gel min welatê xwe nebe, min jîn û evîn hêj nebe. Gel min welatê xwe nebe, min jîn û evîn hêj nebe. Toy. Welat xweş e tu serbestî, evîn xweş e dilê rastî. Welat xweş e tu serbestî, evîn xweş e dilê rastî. Gel min welatê xwe nebe, min jîn û evîn hişt nebêt. Gel min welatê xwe nebe, min jîn û evîn hişt nebêt. Ay. Wey deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî. Tu her hebî, tu gelek sax bî. Gelek mala te ava rehmet lê be, ez spas dikim mamosta her hebî. Çend sal e tu Karê dengbêjiyê dikî û tu xwe bidî naskirin ji temaşevana re em gelek kêfxweş î. Xwedê mamosta ve çend sal e ve texmînen 25 sal tê heye lê strana lê dim ez dibêjim. Ez hem karê hûn ajokariyê jî dikim kanê karê huneriyê jî dikim. Tişta ji destê me ve jî bê em jî dikî. Dengê te xweş e ve 25 seh sal e bandên xwe qasê te CD an jî te derêxistin qilîb te çêkirîne an te neçêkirîne. Xwedê min neçêkirîne ez bêjim te hema welê bi halê xwe ez jî ji xwe re sayfê me hene cana bi sayfa de ji xwe re par ve dikim ez dibêjim ni cihazê min jî hene ez jî cana qeyd û meyda ji xwe re dikim ez dibêjim dostek wey te hevalek wey te bibêjin em jî ji xwe re dibêjin. Deng û dilê te sax be. Stranên te xwe jî nivîsî hene? Stranên min belê min hene min xwe hemî nivîsî hene bi helbest min hene min nivîsîn sê çar helbest min xwe nivîsîne ez dikarim yekê jî wek ji diyarî hevala bikim. Kerem ke. Min cehdirî te dikir melo Min cehdirî te dikir melo Eşqa min û te bûye dîrok Gund û cîran me dibûn neyar Gund û cîran me dibûn neyar Eşqa min û te bûye dîrok Gund û cîran me dibûn neyar Gund û cîran me dibûn neyar. Salê naydirînê Ce salê naydirînê Bûka salê mal malbatê Ji xeynî gulê min kes nevê Ji xeynî gulê min jîn nevê. Bûka salê mal malbatê Ji xeynî gulê min kes nevê Ji xeynî canê min jîn nevê. Ez ser gulê bim kuştinê Ez ser gulê têm kuştinê Kesek nabe şahdê xwînê Ji xeynî gulê min kes nevê Ji xeynî gulê min jîn nevê. Kesek nabe şahdê xwînê Ji xeynî gulê min kes nevê Ji xeynî canê min jî nevê. Û deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî, tu her hebî. Gelek memnûn spas dikî. Stran ya te ya biharê hebî gelek xweş bî. Bihar ew ne ya min bî, bihar xweş bûn ya dil min herimandin. Tu wê ji me re bijî em gelek keyf xweş. Ya mamosta ez ne xelet bim Aras Ardalan e stranek gelek xweş e rastî bira ser çav ez ê bêjim bo hev. Bihar xweş bû ya dil miherimandin Gul û çîçegê emrêm çilmisandin. Hindîm derkêşan derdas qewirandin. Ma ne bes e ez tinê me lê yadê. Bihar xweş bû ya dil mihermandin. Gul û çîçegê emrêm çilmisandin. Hindîm derkêşan derdas qewirandin. Ma ne bes e ez tinê me lê yadê. Min gelekê stirbaran dijva cana. Ez pê derdê mezin hatme dewrana. Nema baweriya min bi tê tep însana. Ma ne bes e ez tinê me lê yadê. Dinya. Bûye parek ji min re nabîne. Felek çi zalim e ji min re xayînî. Awa canım tişê kesek nabîne. Ma ne bes e canım tişê lê yadê. Dünya bûye parek ji min re nabîne. Felek çi zalim e ji min re xayînî. Awa canım tişê kesek nabîne. Ma ne bes e dilim tişê lê yadê. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be tu gelê gelê sipayê Mecîd mamoste hêja û delal. Gelek spas mamosta mala we hemîşka ava rehmet lê bo bê ewe. Ez pê ha keyfxweş im. Warke me çend ca me digot em ê te bêjî bernama xwe îro bî qismet. Çend ca em te gerê tu li Îskenderûnê bî tu li Bakur bî em nagihan te yanî. Xwedê rast be te di sê cara te got min rastî ez ne amade bîm manem ez jî yanî îşçiyê xelkê bîm ez nikarim manî me îro bi qismet em hatî û Remezanê te te mînayî em mînayî vê. Ema dîsa dengê te xweş e tu her hebî tu gel sax bî. Qusîra me hebû bikîn manî me dest pê te jî. Te xwe yekî hebî dilo. Xwedê ew ji xwe ne ya min ew dilo ew dilo dilo derî me neqil dî ji me ji te re gotibî rastî ew ya mamosta Arif Çûpan e. Belê kerem ke. Yala xweş em ê dîsa wê jî bijînî îdarim ji lev dilê hebin. Ez hêlam kes nema li vê dinê. Roja tu çoy hatim ber halê mirinê. Ez hêlam kes nema li vê dinê. Roja tu çoy hatim ber halê mirinê. Ev rûkemekî qisî mam tinê. Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo Ev rûkemekî qisî mam tinê. Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo. Derdê te ez nesaxim nemirîme. Bawer ke her dem nalî û girîme. Derdê te ez nesaxim nemirîme. Bawer ke her dem nalî û girîme. Nizam bo çî hatna te ez bêhêvîme. Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo. Nizam bo çî hatna te ez bêhêvîme. Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo. Nav xema zalimê zindan kirin. Xweşiyên vê jînê ez bêbar kirim. Nav xema zalim te zindan kirim. Xweşiyên vê jînê ez bêbar kirim. Çi nemaye ji xem û kovan ez bimrim. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Çi nemaye ji xem û kovan ez bimrim. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo ê. Deng û dilê te sax be, em spasiya te dikî. Em gelek kêfxweş î tu bî mêvanê dengê Botan, binya çi ye Cudiyê Mirada, gundê Hesana, binya wê, em niho li gundê Daderê, tu her hebî, tu gelê sax bî birayê Mecîd. Gelek spasiya we dikim mamoste her hebî, rehma dêvo be we. Ez jî pê keyfxweş im rastî ez tevî weşanê hewe bîm, gel hewe re hatim naskirinê rastî jî spas dikim. Sax bî, tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî. Gelek spas. Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe girêdayê Silopya gundê Dade binya Hesana binya çiyê Cudiyê Mirada em hatin dawiya bernama xwe. Pêşerojê de vê bihara holî xweş û dewlemend û pîroz bernameyên xweş nêv qaza zozanên Kurdistana rengîn em ê her dem bigerê em mêvanê malê hewe ne silam û rêşa re xatirê hewe.